Serkirdeyên cîhanê di yekem Kombûna Neteweyên Yekgirtî de doh Duşemê bo yekem car bi awakî berfireh bal kişandin ser kêşeya koçber û penaberan. Di demekê de jimara herî mezin a xelkê ji dema Şerê Cîhanî yê Duyem ve bi darê zorê malên xwe bi cî dihêlin, pirsgirêka 65.3 milyon kesên bê şûnwarbûyî bi awakî berbiçav di Kombûna Giştî ya Neteweyên Yekgirtî de cih digire. Serkirdeyan penaber wek dewlemendiya civakan dan ziman û dûpat kirin li dor pêwîstiya dabînkirina pêdiviyên wan di her civakekê de. Ji bo agahiyên berfirehtir niha ji avahiya Neteweyên Yekgirtî hevkarê me Dexîlê Şemo bi awakî zindî li gel me ye. Dema te baş Dexîl, babeta penaberan çawa hate xwendin li wê derê? Berê sala wekî te gotî Kombûnê Neteweyên Yekgirtî û dibînin niha li pişt me li bingehê Neteweyên Yekgirtî nûnerên welatan diçin jorê kombûn dest pê dikin niha lê wekî we gotî konferansê li ser penaberan Babetê herî giring û rûdana herî giring bû ku duhî berî destpêkirina kombûnên bi fermî bû. Ew konferans konferansa giring bû çunku belkî hemû salan tiştek giring di salê de dibe. Neteweyên Yekgirtî behs dike berî destpêkirina kombûnan. Konferansê li ser penaberan ne bes penaberan belkû mişextan ew ê di nav welatên xwe de penaber dibin yan bê bê cih dimînin ew jî babetê giring bû. Ragihandina dîrokiya New Yorkê digot New York Declaration Encamê kombûna konferansê duh bû rêberên 193 welatan civiyan û wek te gotî ew hevbîrûn li ser hindê ku mesela penaber divê bê dîtin wekû dewlemendiya civakan ne ku gefe be li ser li ser wan civakan. Yanî ew ew ragihandin tiştên giring dibêje mesela parastina mafên wan ji bilî ku rê bidin wan yan cî bidin wan mafên wan jî bê parastin ferqa feriq û cudayî nemîne xanim bên parastin ji meselan Tadên seksî belê fermû. Di kombûna doh de gelek serkirdeyên mezinên cîhanê axaftin kirin. Lê tiştê balkêş di nav axaftinan de Nadia Murad wê jî axaftinek hebû. Ev yek çi peyam di pişt wê de heye ku yeka keçeka penaber axaftinekê li beramber serkirdeyên mezinên cîhanê bide? Belê konferans giş li ser penaberan bû. Nadiye Murad xanima Êzdî qurbaniya wan wan egera bû rûdana bû ku penaberî li cîhanê dirust bike ew jî mesela şerê DAIŞ û êrîşên DAIŞ bû helbet li Şingalê. Tu dizanî Nadiya roja ênî hat destnîşankirin weka balyoza niyazpakî ya Neteweyên Yekgirtî. Niha tê pêşwazîkirin weka rêbereka cîhanê. Wê girîngiya nehêlana DAIŞ da xuyakirin. Gotara wê gelkî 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 karîger bû. Wê ev çend got ku çawa qurbaniyên DAIŞ hene. DAIŞ egerê vê mesela pêla penaberiye divê rêberên cîhanê yan welatên cîhanê civakên navneteweyî hev bigire di şerê DAIŞ de ji bo penaberî jî kêm bibe. Baş e Dexîl bernameya îro çi ye? Babetên ku bêne guftûgokirin wê kî biaxive? Dikarî hinekî şîrovekirinan di vê derbarê de bidî? Belê kombûn dest pê dikin. Barzîl Serokê Brazîlê dest pê bike. Di pê re Serokê Amerîkî Barack Obama dest pê bike. Helbet wekû tê çaverêkirin yanî wekû hemû salan gotara Obama xelk gelkê girîngiyê pê dide û li bendeyeka wê çi bêje gotara dawiya Serok Obama ye di deselatê de ew ê helbet behsên cîhanê pirsên cîhanê bîne ber behsan mesela penabere berî wê nas mesela şerê DAIŞ lê divê xuya bike ku mesela Amerîka jî di çend salên serokatiya wî de ji 2009 were guherînkarî bûne bo nimûne Amerîka veder bû ji meselên peywendiya digel welatên dostên xwe niha vedigerite yanî niha ew peywendiyên baş vedigerin. Belê Dexîl em dizanin Neteweyên Yekgirtî bi awakî salane kom dibin. Taybetmendiya îsal çi ye di kombûnan de? Tu zanî mebestê Neteweyên Yekgirtî yan damezrandina Neteweyên Yekgirtî li ser binemayê hindê bû ku şer li cîhanê nemînin. Bi rastî jî Neteweyên Yekgirtî heta radeyekê ne serketî bûye di mesela gelek nehişt yan ragirtina şeran de. Bo nimûne em dibînin şerê Ereb û Îsraîliyan dem dirêj vekêşa Neteweyên Yekgirtî nekarî karîger be. Lê kêşa mezin e niha ew e pêş Neteweyên Yekgirtî û cîhanê ku hinek kes layan di şerî de ne ku ne endam in di Neteweyên Yekgirtî de û nikarin wan kontrol bikin. Hevkarê me Dexîlê Şemot ji avahiya Neteweyên Yekgirtî ji New York bi me re bû gelek spas.